Temaşevanên hêja, hevalên ezîz, hevalên qedirbilind, dîsa di bernameke nû ji we re merheba. Em dibêjin êvara we baş be, dema we xweş be. Em dîsa hefteyeke nû li ser ekranê Zana TV. Dîsa em îro mêvanê mala we ne, em îro mêvanê we ne. Belê hevalên hêja, dîsa me vê hefteyê mêvan negirtin bi rastî. Me got em ê dîsa tenê weşana xwe pêk bînin, em ê tenê weşana xwe çê bikin. Belê hevalên hêja, ez bawer im dema we baş derbas bû, ez bawer im hefteya we baş derbas bû. Ez her tim başî dixwazim li her çar aliyên welat, li her deverên cîhanê em aştiyê dixwazin, em wek hêviyê dixwazin, em şer naxwazin, bila şer çênebe, bila ti kes nemire, ne zarok bimirin, ne bila ciwan bimirin, ne bila dayik dayik bigirîn, ne bav bigirîn. Em her derê cîhanê, her deverê cîhanê aştiyê dixwazin. Em îro dina xwe nê ku îro hem Rojhilata Navîn û hem jî aliyê em bêjin Rûsî a Ukrayna şer şer û pevçûn diqewimin. Zarok tên kuştinê, gelek zarok bê bav û bê dê dimînin. Dayik digirîn. Em hez nakin şer çêbin. Ez hêvîdar im ku aştîke mezin, aştîk çêbe ji bo cîhanê, bila kesek kesî nekuje. Em her tim li dijî kuştinê ne, em dijî şer in. Em her tim aştiyê dixwazin, em aştîxwaz in. Em gelekî aştîxwaz in bi rastî, lê her tim li ser me zext diqewimin, li her tim ser me zext hene. Em hêvîdar in ku ev şer û pevçûn xelas bin, dinya jî bikeve nava aştîkî, aştîke baş, aştîke mayî. Belê ez li benda ekrana vê telefona xwe me biborînin ku ew jî vebe ez ku ji bo peyamê we bibînim bi rastî. Belê hevalên hêja em destpêkê de em stranekî bixwazin bixwînin ji we re stranekî em bêjin wiha coş ez dixwazim bixwînim bila stran ji bo hemî Kurdê xwedî xîret were bila ji bo hemî gelê me were û hevalên ser ekrana Zana TV niha me temaşe dikin. Bila ez jî ji bo wan were. Mamoste ez bernama xwe ye nû a niha nabînim di ser ekranê de. Ez bawer im te nedîtiye ekranê. Ez niha nabînim bernama xwe ya nû bi rastî di ser rûpela Zana TV de ez nabînim. Te lê nekirî ez bawer im. Kerema xwe re êv rast bike ku ez vê derê bernameyê vekim û peyamê hevala bixwînim. Ez bawer im mamoste ji bîr ve kiriye, mamoste gelek ser ekranê dibetile û diweste. Ez stranekî bixwînim heya mamoste jî ew çareser kir. Belê, bila stran ji bo hemî hevalê ser weşanê û hemî Kurdê. Ez gülüm gülüm güla geliyan Ez eşindirim serkaniyan Ez gülüm gülüm güla geliyan. Ez êşîn dibim li ser kaniyan, li ser axa Kurda dengê Romiyan. Naxwazim guhdar kim qet tu caran. Li ser axa Kurdistanê dengê Romiyan. Naxwazim guhdar kim qet tu caran. Nala rengî rengîn kesk û sor e, Kurdan girtiye bi destê zorê. Rojhilata Navîn rêberek rabû, ew bilind kirî daniye jorê. Rojhilata Navîn rêberek rabû, ew bilind kirî daniye jorê. Ez gülüm gülüm gula zinara, ez êşîn dibim li ser kevira. Ez gülüm gülüm gula zinara, ez êşîn dibim li ser kevira. Li ser axa Kurdistanê dengê neyara, naxwazim guhdar kim qet cara. Li ser axa Kurdistanê dengê neyara, naxwazim guhdar kim qet cara. Nala rengî rengîn kesk û sor e, düşmenan girtiye bi destê zorê. Ala rengî rengîn kesk û sor e, düşmenan girtiye bi destê zorê. Rojhilata Navîn rêberek rabû, ew bilind kirî daniye jorê. Rojhilata Navîn rêberek rabû, ew bilind kirî daniye jorê. Belê mamoste, dîsa jî lê binêrim hê çênebî ez bawerim. Ji ber ku ez peyamê hevalan nabînim, ez peyamê hevalan naxwînim, ew jî ku em peyamê we nexwînin, peyamê we nebînin nabe. Bi rastî di vê ekrana hê de ez peyaman nabînim. Mamoste ji bîr ve kiriye û belê mamoste jî gelek xebata wî pir e bi rastî jî. Her tim li ser ekranê zana Tirk weşanê dike, ew jî ji bîr ve dike diwaste jî. Ne pirsgirêk e, em jê wî dibêjin wekî ewekî nabînin pirsgirêkekî. Belê hevalên hêja kerema xwe re weşana me bişopînin û parve bikin. Bila dengê me hinekî bilind be. Belê ez êdî jî dibim ser ziman. Rûpela Zana TV a duyemîn jî me parve kir. Dixwazin ew jî di weşanê de be. Rûpela Zana TV a duyemîn li ser malpera YouTubeê. Ew jî me gelek hevalan parve kirin, bibin endam û bişopînin. Belê. Ez dixwazim stranek diziyê mamoste Aram Tigran bixwînim. Ez ê tembûra xwe biguherînim, biborînim. Min ev tembûr gorî wan stranê çêkî ev tembûra xwe nêzî ya mamoste Aram Tigran. Ez dixwazim stranek diziyê wî bixwînim. Ez tembûra xwe biguherînim, lêborîna we dixwazim. Belê. Belê hevalên hêja, hevalên ezîz. Em ê stranek mamosteyê nemir hunermendê hêja Aram Tîgran ji we re bixwînin. Heya mamoste çêkir çareser bû em ê jî peyamê we jî bixwînin. Ez bawer im ku ew tune peyam hevalên xwe peyama jî bavêjin. Qemeli zazan û min re keniya Bavê ezmanan şewqa Xwedayê Xemeli zazan û min re keniya Bavê ezmanan şewqa Xwedayê Gulê gazî kir min hate maniyan Ez dikim herim yar bi min re nayê. Gulê gazî kir min hate maniyan Ez dikim herim yar bi min re nayê. Kanî xulxulin orta çiyanda Dünya bu zeyler û texte şahê Kanî xulxulin orta çiyanda Dünya bu zeylet û texte şahê Dikim ku herim tebiata seyran Ez dikim herim yar bi min re nayê. Dikim ku herim tebiata seyran Ez dikim herim yar bi min re nayê. Yara min bedew mala wan gulan Kêja rewştaye emrê dünyayê Yara min bedew mala wan gulan. Kîja rewştaye emrê dinyayê gul gelek hene çavreşê dilan ez dikim herim yar bi min re nayê. Gul gelek hene çavreşê dilan ez dikim herim yar bi min re nayê. Belê mamosteyê min em belê mamoste Qedrî Zana bawerim çênebûye. Mamoste çênebûye ez peyamê hevala nabînim kê jî ser weşanê ez nabînim jî. Bi rastî kê me temaşe dike kê peyam dabiye ez wan nabînim ku ew bername pêş ve nat ew reklama pêş ve nate çêkirin. Niha heval jî nabînim li ser ekranê Zana TV niha heval nabînin nikarin me temaşe bikin bi rastî. Mamoste ez ê weşanê Peyamê te dibînim ka ez carekî dî secde kim muhterem. Mamoste Edîp. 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 Mamoste kerem ke ez te guhdar dikim. Ez hewl didim biçekim, ez hewl didim biçekim. Erê erê arîza keyê, arîza ke ez hewl didim teknîk arîza ye, ez hewl didim biçekim. Tamam. Ez hewl ez hewl didim Keko ez hewl didim ki çekim, ez ê awa kî bikim, teknîk arîza heye, ez hewl dikim çekim. Tamam. Fam kir mamoste, fam kir. Tamam. Tamam, tamam mamoste. Belê em jî hinekî bisekin heya mamoste çêkir bi rastî ez bawer na kesek me temaşe nake. Kesek me nabîne bi rastî. Heval Aysel Baytekin gotiye weşan xweş heval me dibînin. Derê te û dilê te sax be hevalên hêja dike Kemal Er gelek spas weşan xweş heval silav û rêz. Belê hevalin û dera hin de ez peyamê we nabînim kerema xwe re eger hin me temaşe dikin ez bawer im. Belê. Heval me dibînin. Pirseke teknîkî heye bi rastî. Ji ber vê pirsa teknîkî bernama me em bêjin pêş ve reklama wî nehatiye ser rûpelên Zana TV. Mamoste niha hewl dide ku ewî çê bike. Pirseke teknîkî heye ewî çareser bike. Hin me dibînin, hin temaşe dikin. Ez we nabînim bi rastî. Em ê stranê xwe bixwînin heya mamoste ew çareser kir. Em ê çaxî peyamê we jî bixwînin. Peyamê ku li ekrana me derhayne dixwînin yek du du me xwendin. Heval Kemal Er gelek spas, Aysel Baytekin gelek gelek spas ji bo peyamên we. Lê ez nabînim çend hal li ser ekranê Zana TV niha me temaşe dikin, em nabînin niha wî. Peyamê din jî hebin nedîtine hîn nehatine bi rastî. Mamoste niha ew ê çareser bike, hinek pirsa teknîkî heye bi rastî. Çareser be em ê ja peyamê we bixwînin yek û yek. Belê. Em ser stranek bixwînin heya mamoste jî çareserî vê pirsgirêkê anî. Belê. Çi bixwînin çi bixwînin. Em stranekî Hozan Dînî bixwînin. Ey felekê ka tu beje emir ku da çû. Ew jî weke vînek derew hiştim reca çû. Du zarok û mîroka min ku da çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Du zarok û mîroka min ku da çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Pir xayîn bû ez xapandim xatir nexwest çû. Parsê bû dil wesiya emir firya çû. Dil û cigerem heliya xwîn kişa çû. Çokim leşim gerine takat nema çû. Dostorê hevalê derew tenê hişim çû. Dostorê hevalê derew tenê hişim çû. Çokim leşim gerine takat nema çû. Dostorê hevalê derew tenê hişim çû. Dostorê hevalê derew tenê hişim çû. Ezrail'a sersin gamına vur çu. Got seviya dora xubestir sabun çum. Malum mülküm dünyayı jibira çu. Ev katı xeyru günah hesab kundir çu. Ev katı xeyru günah hesab çekir çu. Malum mülküm dünyayı jibira çu. Ev katı xeyru günah hesab çekir çu. Ew katibê xêr û guna hesab kokin çû. Belê mamoste ez bawerim pirsgirêkê çareser nebiye. Mamoste jî westiya bû got ez westiya me jî derxinî me got ez ez ê hinekî xwarin bixwim lê ji ber vê pirsgirêkê jî mamoste jî ez bawerim ew jî gelek aciz bû. Belê. Hevalên hêja hin me dibînin hin me dibînin û dengê me ji tê ez bawerim. Belê. Pirsgirêkek îro di nav wê min de jî hene bi rastî. Ew jî çareser nabe. Min jî tiştek jê fam nekir. Îro hinekî cet diçe bi rastî hem weşana me hem em bêjin cîhazê me jî îro hinekî pirsgirêk çêke. Mamoste te peyam avêt min peyama te nedît bi rastî te te çi gotiye bi lînk bike were tamam. Ez ê nû ve dîsa werim mamoste. Lînk gotiye bikeve mamoste. Ez niha lê dinêrim di vir de bi rastî. Belê min nû dît belê belê. Mamoste nû ve vebû ez bawerim lê hê dilê hê dest pê nekiriye xuyan dike di vir de û Tamam mamoste.